Bînerê têja xweştivî silavet Xwedê li hewa bin. Evrûkê em hatîne bajêrê Akirê û li pişt min mizgefta mezin a Akirê diyar dibêt. Dîroka wê bo sala bîstê mişextî anku hicrî vedigerêt. Evrûke dê bo çûna hevwelatiyên Akirê wergirîn derbarê wan bêrêziyên hember pîroziyên Îslamê û kesayetiya pêxemberî silav Xwedê ser bin hatîne kirin, taybetî ji layê Ferensa ve. Di gel me de bin. Mamosta bijîn ew bêrêziyet hember kesatiya pêxemberî û pîroziyên Îslamê ji li Ferensa ve hatine kirin. Yanî peyama misilmana û tu wek hevwelatiyek wek misilmanekê akirê. Yanî peyama hewe çi ye û helwîstê hewe çi ye hember va bêrêziyê te? Belê peyama me ew e ku em ê dona wê axiftinê bikin ew nûke Feransa hatiye kirin ku ev e ne bû cara yekê ye û duyê ye û sêyê ne nê ve gelek ca evî tişteyê dikin bi wê hindê ye ku pêxemberî an dînî îslamê anî ji Xwedê pê ezyetayî bidin û anî ji pê bişkînin. Ev e bilakis zivrî te ve ne enî wetf diyar e ku îslam ya belav tibît û ya ya dinyaya xirê re belav tibît û çi dibêjin ekî dibêjin wetf zivrî te ve ku ku îslam ya belav tibît ne enî îslam ya belav tibît û ku ya ya li dinyaya xirê belav tibît û êkil Wan tiştaş nanî ku Barî Teala emir kirî di Quranê de, Qurana pîroz de, Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm bijît Innellezîne yuezzûnallahe ve rasûlehu le'anehumullahu fîddunya vel axîretî. Yanî her kesekê eziyeta pêxemberî bidet û Xwedê bidet û yanî rikeberiya wan biket yanî Barî Teala dê li ser dinyayê û qiyametê dê laneta xwe lêket. Û edde lehum ezaben muhîne. Yanî û ezabeke mezin jî dide tê. Û bilaks jî nanî rastî gelek ca ev tişteyê hatiye kirin nanî ev e peyameke bo bo wan kesa bo wan nehesa bo wan evêt dijî Xwedê pêxember re radiwistin ev e nanî gelek tiştê xwe pê bezir dikin nanî ku bên dijî îslamê rawistin û dijî Quranê rawistin û dijî pêxemberî rawistin û ku vê gavê nanî dînê îslamê belav tibît li dinyayê xirê seranserî dinyayê û seranserî alemê xirê û û gelek belê. Belê bijîn yanî xelkê Akirê ku bi pitirya wan misilman in û xelkekê îmandar in û bijîn helwîstê wan çi bû bera mirova bêrêziyê te û di ev sala de ya de ji dayikbûna pêxemberî mewlûdê ça li vê vî bajarê hate kirin? Belê helwêsta xelkê Akirê helwêsteke zûr a û berz e û ya rêkûpêk e beramberî mewlûda pêxemberî û teb'an ev Nûkeş ev nexweşiya hebû yanî ev nexweşiya petayê korona nexwe hemû salê mewlîda pêxemberî tête kirin bi rêkûpêkî û başî û bi nav û deng bi xelkê Akrê yanî pê radibît û bi mewlîdeke xweş yanî û bi mezin pê radibin û bi xelkê Akrê bele. Bijîn ew hindek kesên hin ku piştgîriya navê yanî azadiyê bi navê Bijîm her navekî bît piştgîriya ev wan hewlêt Ferensa dikin an bi van bêrêziyê te yanî peyama bi wan kesa çi ye yanî? Seydo ev e mexsed ev êre ne azadî ye. Ev e azadî di pên didaniye tu hêrişke ser edyanekê hon dînekî honîş her tiştekê hebît honîş komelekê honîş hizbekê honîş qewmekî nexêr ev e ne ev e nabîte Ew yani yekî dibêjin çi dibêjin ew nabîte azadî. Yani nabîte azadî. Ev tu mexsed tu tu hücum ke seyekî. Ne nexêr ev azadî niye. Belku ew azadî yani her kesek efkarê xwe rabît. Yani efkarê wî ko çi ne ko dînê wî çi ihtiyadiye yani dîn xelkê azad e dînê xwe da xelkê azad e yani Qewmiyeta xwe de her kesekê ser dînekê bî, çi îslam bî, çi bisilman bî, çi mesîhî bî, çi yahûdî bî, yanî her kesekî bît. Ev e nabîte ew mexsed nûke tu bêjî wela ez dirabim çim dê hicûmekê beme ser azadiya mexsed ya ya mesîhiya têk deman ya yahûdiya têk deman ya her kesekê dîke bît. Ez zanîn ev e nabîte azadî. Bes belku ev e wetof dizivirinî neve. Ku her gava ew nanî hez kin. Hicûmekê bîne ser îslamê han nîşe azadiya îslamê têk den han eve bi wan ew wetf hisê dikin ku eve azadiye ku em Mexsed axivnekê hanî ji der heqê Xwedê pêxemberî de bêjîn, ev wetf hisê dikin ku ev azadî ye, ew wetf xwe pêş têxin ne'nî. Wax wetf xwe tîne derê ne'nî ye û îslam vê gavê ya li dinyayê xirê belav tibît ne'nî bê bê êk û dû ne'nî gelek ya ya zûr e îslam ku belav tibît li dinyayê xirê. Ew bêrêziyet bijîn maweyeke ku Feransa û serokê Feransa beramber pîroziyên îslamê û kesatiya pêxemberê selatû ser bin. Ew we çi peyamek heye derbarê var bêrêziya? Bi navê Xwedê mezin dilvan pêşekî qenat Peyam xêr bi ser çavan. Rastî helwestekê neraziya xwe em diyar dikin ya rastî ku beramber xweştirê me pêxember sallallahu ser bin yekemîn şexsa ser vê erdê heta hingê rojnameyet Fransî gelek kardirine lawet nekirin ber hindê ku yekemîn şexsa eka tu nika ew jiyana xwe maba lewane hemê Arişê dinya hemî çareser kiribane. Çimkî Pêxember sallallahu ser ben yekemîn şexs e û pêrûztirîn şexs e layê Xwedê Teala û layê beşerê û layê bisilmana û heta xeyr bisilmana jî. Belê. Belê bijîn bi mixabinî ve hindek kes hene ku piştgîriya wan piştgîriya xwe bo Fransa diyar kiriye bo serokê wê diyar kiriye. Yanî mirovê bisilman û îmandar Yanî dirust e ku piştevaniya xwe bi wî kesî diyar ketiye bêrêzî hember pêxemberî bike silav xwe ser be. Silav ser be nexêr çê nabîtin çimkî debêt bisilman hemî yekgirtin bin yê rêzgirtin bîtin bo rêbaza pêxember silav ser bin çimkî em bisilman ya pêtî bî em dê rêbazayî biçîn ew kesê ziddewî bîtin haşekê debêt em ê ji naraziya xwe helwîstê xwe beramberî bikin. Belê. Bijîn demekî de ku pitir ya xelkê Kurdistanê Herêma Kurdistanê bisilman in. Yanî Jin vê dimayekê bi taybet heyva mewlûdê de xelkî çawa piştevaniya xwe bo pêxemberî, çawa hejikirina xwe bo pêxemberî diyar kir, çawa yanî helwîstê xwe, neraziya xwe hember wan bêrêziya diyar kir. Belê, rastî bi şêwekî bi giştî am yanî baş be elhemdulîlah. Ya pêtivî ye ser hemû biselmanekê rêzî wê bi şexsê bigire ku pêxember selam ser bin. Nizîkî du meylan rû tiştekî yanî Dê rêbazê wî çin elhemdulillah şükür ya pêtîviya bi xelkê Kurdistanê û Kurdistanê û Iraqê û dinya am debît em dê rêbazê wî biçin. Belê. Dinya de ji dayikbûna pêxemberî Mewlûdê li Akirê çawa bi rê ve çû? Xwedê ev sala bi şêwekê giştê bi am baş be elhemdulillah yanî xelkê şirînî wekî dibêjin mêvandarî hate kirin belê. Wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rehmet e li bo hemû beşeriyetê. Fransa şi heqetê baş ezanî. Ezanin ke xelkekî zor misilman ebî. Ezanin misteqbel hele bo îslamê ye. Layanê vê îslamê teşwîh ken îslamê teşwîh ken. Yani vê belê vê heqetê bizir bikin. Belê bijîn yanî kesek heye ku bijît her her nav mujtemeyê misilmana de ku piştevaniya wan dikin, piştevaniya mewqifê wan dikin, mewqifê yê dijminê îslamê. Yanî durist e ku kesek ku xwe bisilman bizanî tu di nav mujtemeyekî îslamî de bît, piştgîriya van karîkatera û bêrêziyê îslamê biket. Nexêr niha wela bi hiç şekil jî dirust niye. Her kesî yanî piştgîriyê bike bawer ke li wan hesêbe. Li wan hesêbe. Belê yanî xwe li Quranê fermi yuridûne liyutfi'u nûrullahî bi efwahihim wallahu mutîmme nûrihî welew kerihel kafirûn. Evane evêt ronaya Îslamê bi pifa deve bimirînin neva. Belê. Belê bijîn ev sala ya da mewlûdê yan ya da ji dayikbûna pêxemberê silav li ser min li Akirê çawa bi rê ve çû, xelkekî çawa pêşwazî li vê rojê kir, çawa ev roje sax kir? Belê wela baş bû elhemdulillah gelek baş bû. Belê. Lazim helwîstê bisilmana çi bîtin beramber wan bêrêziyê hember îslamê têne kirin? Yanî ev ne cara yekê ye ev bêrêziyet têne kirin beramber kesayetiya pêxemberî her bijîn karîkatêr bin yan her tiştekê dî bît. Yanî bêrêzî wekû bijîn berdewam bûn bi dirêjahiya mêjûyê. Helwîstê bisilmana lazim çawa bît, lazim çi bikin? Wela bisilman tebî yekem car xwe binasî, piştîn jî dijminê xwe binasîtin. Misilman tebî li ser sunetê pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem. Tebî bizanî yanî elmaniyet çi ye, elmaniyet çi le çi li me evêtin. Yanî çi dawek li me aketin. Yanî dostê xwe binasî, dijminê xwe jî binasîtin. Belê bijîn. Yanî ev ev mewqifê Ferensayan ev cur'eta wan de xwe yanî ev e bo lawaziya bisilmana bi xwe nazivirît ku bisilman lawaz in lewan lewan ku ew jî cur'etê dikin û bi vî şêweyî diaxivin û bi vî şêweyî reftarê dikin. Nexêr, ew zan ke îslam ser here de, bi taybetî li Fransa. Ez hê re yani vê hindek tişta dirist bikin. Ew ê xerçî wê îslamê her wişî tazim dubare kir yanî îslamê teşwîh kin. Belê bijîn lazim bisurman çawa bijîn çi beramber pêxemberî silav xwedê ser bin hem bît yanî ji hem ji hecê kirin ji hem ji dîvçûna sunneta pêxemberî yanî bijîn an exlaqên pêxemberî rewştin pêxemberî li dev xwe peyda kin yanî bisurman çi bikin yanî çawa li dîv rêbaza pêxemberî biçin silav xwedê ser bin. Wala bisurman tebî yanî li ser sunnetê pêxemberî bisersin bizan yanî sunnetê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî biron bizan pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi kiriye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hicret kiriye cîhad kiriye. Yanî derpediyan û dîte, zehmeta dîte. Heqîqeten em wek musulman Barî Teala pêxemberê tenarîn bo me ke em îmanê pê bînîn. We hîç ferqê nekeyn ma beyna çu pêxembera digel pêxemberê dîte. Di îslamê de dînê îslamê duristniya însan sivikiyatiyê derheqî beşerî de bike te xeyrî pêxembera. Pa pêxembera terîqul ewla û duristniya însan sivikiyê derheqî pêxemberê dîkeş bike çunke dînê îslamê yek e li ewilî re edyan nîne dînê wahid e îslam yek dîn e. Nîsbet pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem sivikî û îstîhza bi pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem Eve delîl e li ser wê hindê, ewê ku sivikiyê pêxemberî diket, ewê îstîhzayê pê diketin diyar e ew yê geştiye qîma îflasê li heyata xwe, li siyaseta xwe, li dewleta xwe. Ew li ber wê hindê kardaneve çi bû ya wan ciyekî wekî Fransa îslam tê de ya geşe diket. Meselen bijîn Fransa teqrîben 8 milyon li 6 milyona heta 8 milyona bisulman in. We şêweyekî am Ewropa xirê İslamya tê de geşe diket. Eve ev îstîhzaya ku hatiye kirin û ew qisêt ku reîsê Fransa kirî çul pêxember pê bilindtir bû. Çunke îslam ya we ve her kesekê muarada îslamê biket di muaradê de bilind dibîtin. Çünkü daîmen ew ê ku bilind dibîtin teyr bi çi bilind dibîtin? Li hewayî tê tu çîtin bi muarada hewayî. Eynî hewa tu îslamê çendî dijminatiyê lê bikin pitir quwettir dikevîtin. Quweta îslamê ya tu êndî de ber çi? Çunke ew ê ku va qisane dikin. Wîca çi ew bîtin û çi ew cemaetê ku ku wekî gotî muhîbê tu wan bin yanî He li çil bisulman e û çil xeyrî bisulman e. Ew ê ku vê îstîhzayê pê dikin ev e teb'en ew dê aşkira bît ke ewane çû qiyem û exlaq nîne. We lazim e li ser hemû bisulman e çunke Barî Teala we'deyê pê day. Gotî Wallahu ya'simuke minen nas. Înna kefeynakel mustehzîn. Evane hema Îslam li wên derê geşe kir, ew zanin ku xeter e Îslam bi wan, li ber wê hinde hestan ev îtara va risûmêt Musîe derheqî pêxemberî de îtare kire ve heleka dîke we bi de'ma vê helê bi de'ma reîsê Fransa bû bilê elhemdulillah bisulmana bi şêweyekî am li alemê îthbat kir Ke bisulman quweteka geleka mezin e ege xwe bikin yek bi wasitey wê hindê çûkê wî danane erdî û el an yê muhawelê diketin ku ew bikin. Ema bisulman nabîtin bawerî pê hebît. Bawerî pê hebîtin çunke îhtîmal e her bi xatira wê hindê bît weca lazim e bisulman her ser mewqifê xwe bin muqataeka kamil bikin her kesekî layê xwe ra. Heqê pêxemberî ser min eve ye. Ez neşê muqabela wan bikim, bes ez tê tiştekî kem ku zererê bigeyînme wan. Îxad, çunke min tiviya ez yek li mihebeta pêxemberî hatibe min keyf wî tiştî bêt ewê ku pêxemberî keyf pê hatî. Min kerib li wî tiştî ve bineve ewê ku pêxemberî kerib li lê ve bû ve. Wa ez îxaza û bit aciz bikem dijminêt pêxemberî. Dijminêt pêxemberî bi nîsbet min wekû şexs, nîsbet te wekû şexs. Taban eve Dê çi bîtin zerarê bigeyîne wan em tiştê wan nekirîn. We wacib e li ser hemû musulmana we bi xaseten li ser ruesayê di va dewleta ne. Mifroz ew e ewanîş mewqifê xwe heba çunke berê xwe bideyê yanî ewê ku kes neşêt bavêj te xeyrî Dînên dîke heta meselen muşkîlek hebû meselen wê salê li Fransa yekê havê te ewan ya cuya yekê evekê Fransî bû alimekî Fransî bû havê te gotî ewa cuya ewa mehreqa wan gotî ew nebû nizam çi bû welê kir hemû lê hestane ve. Uca lazim e me ji bisilmana xîret hebît و mehebeta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dilê me da û bi ketin ku em dîfa li ser pêxemberî kin. Çunke ew kesê dîfa li ser pêxemberî neketin mana dîfa li ser xwe naket, ser şerefa xwe naket, ser şer namîsa xwe naket. Taban ev bêriziya beramber pêxemberî hatiye kirin welatê Fransa wê hindê bû misilmana bû cîhanê dete diyarkirin ku îslam li welatên wan yanî Bi şêweyekî gelek xêra û bilez xelkê wê beref îslamê dihêt û ew vê hindê bi metirsî dibînin bo ser wê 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 bi nav demokrasiya ew dizanin û hez dikin ku îslam dê gelek berevpêş dît û demokrasiya wan dê nas dît û desthilata wan dê dê kêm bîtin. Pêş îslamê ve. Belê bijîn lazim helwîstê bisilmana çi bêt lazim yanî xelkê bisilman ku eke bisilmanê bi dirust bin yanî kesên îmandar bin diviya helwîstê wan beramber van kesa çi bêt. Her wekî me dîtî di vê fetra bêrizî hatiye kirin beramber pêxemberî helwîstê misilmana li hemî dewleta û li hemî yanî hemû ciha helwîstekê pêk ve bû ber hindê şiyan yanî Helwîstekî gelek bihêz nîşa Fransa bidin, nîşa welatê Elmanî bidin ku hêsta cîhaneke îslamî ya pêkve ya hey û yanî dişên berengariya wan dewleta bin. Belê. Bijîn ev sala yanî ev bêrêzî te yanî hevdem bûn gel ya da rojbûna pêxemberê silav li ser bin. Yanî di ev sala de ya da rojbûna pêxemberî an heyva mewlûdê çawa bi rê ve çû yanî xelkî çawa pêşwazî lê kir çawa sax kir? Hergav ev helwêstî xutbeyê dijî îslamê wel bisilmanan dikin dubare li ser dînê xwe li ser îslama xwe bihêztir bin û. Li hatina dem ya ta qiyam saedê her berek hebît ke dîfaa li pêxember û menhecê pêxember û edaletê biket û berek ji te hebît dijî wan bît. Ev e xalo yekê. Xalo duyêş meselen ev muharibat tête kirin sebeb çi belavbûna îslamê ye. Meselen Fransa û Elmanya û hemû Ewropa û delîlên ser vê çendê meselen kirina Merkez Spî û ya Amerîkî axir dirasatê wê bijî di sala 2055 îslam dibîte dînê yekê ser astê dinyayê. Xwe xala sêyêş meselen ev newa mealimeke siyasî ye tê de bikarîna meselen ev xwe nav xwe de xwe de Macron meselen şikestina hemû sekterê jiyanê de. Nahiya iqtisadî û nahiya tenduristî û nahiya aborî wez'ê Fransa di gelek wez'ekî xirab de ye. Divêt ev mişkîla û daxiliyek bê bezir ket pastey ezmeka xaricî dirûst ket û xala çariş meselen em bêjîn jiyana hemû bisilmana de dîte bisilmanek jiyana xwe de îstîzayê pêxemberekî biket nexêr belku eqîde û bîr û bawerê me de her kesekê îstîzayê pêxemberî manewiya kamil niye belku vêt bawerî ji hemû pêxembera bît. Û xalo pênciş mesela em bêjîn eger derbirîna azadî bît baş azadî bû kes li Fransa newîrî behsî mehreqa ciya biket mesela hadisa Holocaust ev xwe 100,000 kes dadîne kuştin û etkirîne 6 milyon kesê li wir curet naket vê xalê behs ket. Bijîn ew kesên ku piştevaniya va bêrêziyê Fransa dikin yan piştevaniya vî van kesa dikin yanî demekî de ku bît ew nav civakê bisilmanan jî dabin yanî peyama hewa bi wa çi ye? Seydo ez hez kem peyama ku dirist bide xelkê Kurdistanê min nehde xalê tên ser vî babeteyê pav me hez kem nête birînîş. Xaloyekî ez bijim ev ibtîla ev rêdana rî den. Meselen xeyratê da bo misilmana çil xelkê Kurdistanê çil alema îslamî. Her wek wat Quranê ama jî pê dikir bijît Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Liyemîzallahu l-xebîthe mine't-teyyib. Da însanê baş xirab lek bê de cidakirin. Însanê îmandarê rasteqîneke dîfaa li Quranê û Îslamê û pêxemberî ke dê diyar bît û însanê meselen dorî û minafiqî jî dê diyar bît li van rêdanê rî den. Ev e xala yekê. Xala duyê jî meselen peyama min bi wan kesa ew ê çûyîne Konseya Fransî û ev me qiva piştgiriya Fransa kirî. Xala duyê ke me bi sê nuqte nuqtayekî ez bijim min ke nûênertiya xelkê Kurdistanê nakin. Çunke xelkê Kurdistanê 97 li sedê bisilman e. Evî xelkê Kurdistanê gêt hilbijartîn ke dîfaa li maf û bîr û bawer û eqîdayî bikin, ne hin ke hilbijartîne pin piştgiriya xwe bo Fransa ragihînin dijî kê, dijî pêxemberê kê ke qedirtirîn û xweştevîntirîn kes e hem larî xelkê Kurdistanê hem larî du milyar bisilmanan. Û xala duyê em bêjînê yanî li nuqta duyê li xala duyê em bêjînê ev karên ku kirî karekî xelet bû û em îdana karên ku dikeyn û xelk vê vî mewqifê we bîr neket ke mewqifekî zelîl hebû. û nuqta sêyêş em bêjinê ev kesî çûne konsulya Fransî rojekî roja me eve nedîtîne biçine konsulya Îranî yan çûn konsulya Tirkî keve 25 sal e ev her du dewlete xelkê Kurdistanê burduma dikin û zulmê xelkê Kurdistanê dikin ew biçît muhtemereke sehfî ragehînît li van konsulya bêje em piştgiriya xelkê Kurdistanê dikin dijî Fransa Dijî Tirkiyan, Îranê meelelem dengê di vî xelkê çûne ser wa kursiya. Û xala sêş hem peyameke bû serkirdayetiya van ehzaba ev ke ew çûne wêrê. Ez bijim bila bên dalê borînê li xelkê Kurdistanê bikin. Ev çeka mewqifekî zelîl e bî rastî. Nexwe baceka mezin dide hem li navxweyî hem ya derve. Ya navxweyî ke li întixabatê dibêt xelk vê vê mewqifê wê zelîl bîr naket û li ya derve şike beramberî du milyar bisilmanan ratistin. Ev e xala sê. Xala çarê ez bim bêt xelkê Kurdistanê evî mewqifê vane bîr neket. Îca çê mewqifeke ya însanê dike ulema û kesa û mamosta ke dîfa li pêxemberî û Quran û Îslamê vî mewqifê bîr neket û çi mewqifê vane wê dijayetiya Îslamê kirî û pêxemberî kirî vê bîr neket. Û xala pêncî ez bim ev e newa siyaseteke li malimê siyasetê bikerê malimê siyasetê ne bikarîna ke her kesekê meselen nav xwe da şikestinîna ev bijîn ev sê cîhetê çûyîn dike hikûmeta Kurdistanê li wa pêk têt li hemû sekterê jiyanê şikestina îne sekterê aborî meselen şikestineke mezin ve heyva 11 şû maaş heyva 5 dayîne sekterê tenduristî şikestina sekterê emnî tenduristî sekterê emnî şikestina îne ev hemû rojê Tirkiye Îran qesfa Kurdistanê dikin rojekê roja eva mewqifek nebiye. Îca li vî ev şikestê dixwest li hemû sekterê jiyanê de bezir ken çê bezmeka xaricî dirust ken. û xala şeşê hez kem yanî êk li kanalê Kurdistanê ke ser deselatê ve ne rastî cihê seyr û semerê bû bû min ke bedel bêt dîfaa el eqîda Îslamê biket û bîr û bawerê vî miletê biket 97 li sedê bisilman in tot uzr û Muberir bû Macronî vedîn dike Macronî hûne gotiye ev qise nekirîne em bêjî ne xêr hingê dixeletin Macronî li ser xitabeke resmî de û elenî piştgiriya xwe bû van risûmê karîkaterî ke wê sîzayê pêxemberî dikin ragihand em bêjînê ev e divê tarîx serengû nivîsî bîr nekin û xala heştêş ez bêjim peyameke bo hemû bisilmanê çi li Kurdistanê çi li cîhanê Vê terê mewqifê xwe der bibî ew însanê dîfa'ê li Îslamê Quranê Pêxemberê dişte deftera zêrîn a mêjûyê de û dil qiyametê ji ser bilind bît. Ew însanê mewqifê ji nebî dişte deftera reş a mêjûyê de û xala exîrî ez hez dikim vê ji bêjim. Çareser bû vê mişkilê ke Fransa keftiye tezmeka mezin de vê tiştê kerî day. Baştirîn hel çi ye ke alema îslamî bi her du milyar boykota kelûpelê Fransî bikin? Çunke tîcareta Fransa digel alema îslamî zêtir sed milyar e. Heve dê wel waket ke meselen bên îtîzarê bixwazin ev li bisilmana muhasebe cîheta bikin. Û ez kem xala dêş meselen amaje pê bikim. Xala dêş meselen gelek dê wê zirge bi seydo meselen Fransa alîkariya me kirî bi şerê DAIŞ'ê ez bijim nexêr. Vê Fransa û hemû mujtemeyê duwelî qerdarê me ne vê destê me maç dikin. Çunke me botî hemû cîhanê şerê kirî 1850 pêşmergeyê şehîd 10,000 birîndar me yê dayîn yek cundê Fransî yan yê xerbî nehatiye kuştin di va şera de belku me şerê day û me teshiya day vê hemû cîhan qerdarê me ye û xalê duyê ji Fransa bi tenê beşdar nebû ew tehalfa duwelî 2014 hatiye pêkîna 68 welatê alemê bûn û deh welatê îslamî ji têrin de wê nekene mine ser me belku mujtemeyê duwelî Fransa qerdarê me ye. Kem babotê hemû cîhanê şer kirî me teshiya daye we çi teshiye nedaye. Ez wekû bisilmanek şînkewtê Muhemmedê sallallahu aleyh ve sellem fexr û şanaziyê pê dikim ku ez hîvkevtiyê wî me wî şey wî peyama ew pê hatî û ew welatê di ev rûke li Ewropa bi navê demokrasiyê diaxivin demokrasî tişteke serwereqê ye çi demokrasî nîne tenê demokrasî bo berjewendiyê xwe dikar tîne. Ew demokrasiyê bo berjewendî xwe tu kar tînin bo lêdana bo xeyrî xwe. Ne ku çi demokrasî nik wan niye. Heqîqet eger demokrasî nik wiha ba, azadî derbirîn nik wiha ba, pêkî vejiyan heba hîç şiklekî tiviya wan ciwêrî nekiriba, biwêrî nekiriba ewan ev karê wê kirêt ser pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çêkir wan derbirî. Çunkî ev e dijî hemû binamayê demokrasiyê ne û dijî hemû binamayê pêkvejiyanê ne. Eger ne ev kare divê niha diba kirin. Bes bo diyar e demokrasî diba hubirê ser weraqê ye. Û ew zanin xwedê xwe ji Ewropa de roj bi roj peyama îslametê û şênkewtê Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem ya pîroz ya bi dirêstî ewa ku dirêstî dînê xwe tê digihin ka Muhemmed sallallahu aleyhi ve sellem bo çi merem pê hatiye û Bo avedankirina komalgeheka pêşkeftî û komalgeheka xweşguzeran ya wêrê pêş dikevîtin û bere bere ya dest ya pere sentîn û pêş dikevîtin û ya dihête qonaxê pêşkeftî. Ev eş wel wat diketin ku heq da wa û neviyana wa zor bîtin beramber Îslamê. Belê. Belê bijîn demekî de ku welatên Îslamî yanî bijîn serok û serkirdên welatên Îslamî bêdeng in hember van bêrêziya. Belê digel hindê xelkek cemawerê bisurman a îmandar xelkekê bisurman yanî tundî nerazîbûna xwe diyar kir. Helwîstê bisurmana tivî evroke çi bît yanî çawa hejikirina xwe bo pêxemberî diyar kir. Rastî helwîstê bisurmana evroke ser tak takê tê geştît îslametiyê. Eger ne ew serkirdêt evroke el welatêt îslamî hukmî diken hîç serkirdek ew niye ku bêjiyê diristî îslameka dirist e. Tak takê di îslametê geştin divêt. Xelk tê bigehîtin peyama Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem ka çi me dibêtin ne bes dirûşmek bîtin her lafîtek nivîsî yan axaftinek got û dirûşmek bîtin divêt kene bi kirdar jiyana xwe da zanin ew serkirdêt ev rike hukmî li wa dikin dîvelankêt wan e te nevêtin êk dîvelankê Ewropa bêt bêt bute bêt bergîrê Muhemmedî biket sallallahu aleyhi ve sellem bes ya li min nexweştir ew e tu şênkewtinê Muhemmedî bi sallallahu aleyhi ve sellem û tu xwe Peyama Muhemmedî ve girê de û tu dibêje ez ew im, careke dî ket çi gel wê serkirde dîveran ket Ewropa û yê di Elmanî û yê di bêdin gel we dabî. Ev tiştekî xelet e. Mirov divêtin kirdar bêt gel Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem ka çil me divêtin jiyana me de. Diristî em gel dabîn ne bes gotin bîtin ser weraqê û em dev bêjin em şîn ketin Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem emelê me ji gel Elmanya de bîtin û gel wan serkirde bît ew ev rûke dîveran gel Ewropayê. Gel wan. Bijîn kesatiya pêxemberê salatu ser min tiviya di jiyana me de bibîte çi yanî em çi bikên beramber pêxemberê salatu ser min demekî de ku ev peyama pîroz gihandiye xelkekê yanî ser bisurmana çi pê tiviye çawa kesatiya pêxemberî bikene di jiyana xwe de. Ser bisurmana pêwîst e jiyana pêxemberê salatu selem diristî ka çi kiriye wekî dibêjin sîreta pêxemberê salatu selem xere praktîke kin jiyana xwe de. Yanî dîv sinetê Quranê biçin, kirdar nebîtin ka Muhemmedê me sallallahu aleyhi ve sellem çito serederî kiriye el hemî borekî de yê di jiyanê de çi kiriye, vêt em ê ji wê jiyana xwe de pirekte kin. Dabîne diristî şên ketît wê. Heger we em heş Muhemmedî dikin sallallahu aleyhi ve sellem û me keyf pê dêtin û em me divêtin peyamî serpêxî divêt em jiyana wî pirekte kin el jiyana xwe de û dî ketiye sineta wî bîn hedîsêt wî û gotina Xwedê Teala li Quranê de diristî mehna wê Em kirdar cêbecê bikin. Zivirîne ve di ahengî dê me diyar bidin xweşewîstiya pêxemberiya diristî sallallahu aleyhi ve sellem û di çitof di xweşguzeranî bi me xwe re zivirîte ve. Belê bijîn te behsê sîreta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bikin, jiyan nama pêxemberî. Bijîn nûke de gelek behsê tê te kirin ku xelk berev xwendinê ve biçît û pertûka ve biçît. Behsê gelek feylesofa tê te kirin, şaira, nivêsera tê te kirin ku em biçîn Bizanîn kana wan çi kiriye û yanî jiyana wan bixînîn an wî karî bixînîn ew ê wan berhemê nayê. Yanî çenda giring e gel hindê ku xwendina pertûkê tu xwendina hedîsa pêxemberî fermûdê pêxemberî bikey û jiyannama pêxemberî bixînî bo hindê ku ders hemî jiyannama pêxemberî wek em dizanîn ku pitir pitiriya wê ders û îbret in. Çenda giring e xwendina pertûkê yekemîn pertûk Jiyannama pêxemberî bît, sîreta pêxemberî bît, fermûdên pêxemberî be. Çenda giring e Seyda? Çito xwarin û vexwarin bo mirov ya giring e? Mirov neşê dibê xwarin û vexwarin bijîtin. Wetif sîreta pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem ya giring e, em xwe fêr kin û jiyana xwe dipirekte kin. Da bi şên heke me sîreta pêxemberî vexwend sallallahu aleyhi ve sellem û jiyannama wî me vexwend, evroke yanî heger weke tu dibêjî feyles ew ketibê feylesûf nivîsin, Gelek li wan feylesûfa daxbar in ê bi jiyana Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem, daxbar in kesiyeta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ku ew daxbar yanî kesiyeteke watifa pîroz û berkeftî ye, ew gelek mehtare dikin. Ku ew watif berz nirxînin û çitif ama ku bisilman û şînkatin Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem divêtin kitêba me yekê. Pertûka ma yekî jiyanama Muhemmedî bi sala selam. Ma çend cara jiyanama Muhemmedî sala selam ma vexwandî me berê xwe dihişt mirov lê têr nabîtin. Heta tu lê venexwînî û tu nizanî ka wî çi kiriye, jiyana wî çi bi serî hatiye, çi tu bi sere dilê kiriye gel hemû kesekî, gel feqîrî, gel dewlemendî, gel mezinî, gel kiçikeyî, gel desthilatê, gel hemû tiştekî, sêve sîstemê rêvebirina hukmî de hemû tiştekî. Heta tu venexwînî sîra wî û tu lê tênegehî, tu mana diristî şînketa pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.